Lamede ji aliyê endamên dem genç ve ji bo ku qedexeya li ser navçeya nav Sûrê were rakirin dest bi protesto kirin. Gencên Amedê xwestin ku meşekê li dar bixin. Lêbelê rastê astengiya polîsan hatin. Bi sedan kes piştî nîvro li taxa Qoşyolê kombûn û xwestin ku berdî nav Sûrê bimeşin. Lêbelê polîs astengî derxist. Endamên saziye dem genç û parlamenterên HDP demekî bi polîsan re ji ber nehêştina wan niqaş kirin. Lêbelê daxwaza gencan û parlamenteran nehat qebûl kirin. Li ser veya genç bi kevran êrişê polîsan kirin. Polîs jî bi ava şît û bi bombeya gazê müdaxaleyê gencan kir. Li ser müdaxaleyê welatî li kolanan belav bûn. Daxuyaniya parlamenteran jî ji ber êrişa polîsan nehat dayîn. Di gengeşiyê de ajotvanekî texsiya ticarî jî bi guleyekê birîndar bû. Ji aliyê din ve jî li taxa ofîsê topa havanê li xaniyekê ket. Lê tu kesek birîndar nebû. Sevda Kaplan, NRT, Amed.